Dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên di van keliyan del me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi xelekekî nû ji bernama jiyana dayikê em bûne mêvanê gundê Xerbesode. Niha em derbasî nava gund bûne. Him jî em gera xwe dest pê bikin, em li dayika xwe jî temaşe bikin, him em nas bikin jiyana xwe bi çi rengî dayî derbaskirin. Kerem bikilhan em dest pê bikin. Dayikên hêja û delal kesên niha li me temaşe dikin ji xwe me gera xwe dest pê kir me dayika xwe jî dît. Ka me nas bikin navê wê çi ye him di nava jiyana xwe de jiyanekî çawa dayî derbaskirin. Dema te xweş bî yadê. Xwedê sax bi Rebbî Xwedê ji te razî be. Baş hemdillah tu sax bi elhemdillah hûn sax bin Xwedê we bistirîn ji qeda welatê dinyayê înşallah ya Reb. Sax bî yadê. Kam te nas bikin navê te çi ku derê yî? Xwedê navê me Mihdiya yî mala bavê min Şerefiyê yî. Serçava yadê Mihdiya. Sax bi sax bi. Û Xwedê Şerefiyê qîza Hemed Îsa me. Hemed erê wella û Xwedê gundê me Şerefî ha gundê me yî e. Ji xwe tu li vê dere hanê jî tu zewicî yî û te jiyana xwe li vir berdewam kir. Evayî emrê min 13 bû daxilî 14 bûyî min li vî gundî mêr kiriye. Ya de çima wilo bi emrekî biçûk te mêr kiriye? Birê min kir berdêlî û Xwedê rabû ja ê sêvêm çi ê berê nikarîbûn bigotana ya Elîf û bê nikarîbû deyn bikirana bigota yanî em naxwazin ya we rê çê nabim zarok in tune bû veya. Erê wela û ja Xwedê rabû min dan kir berdêlî û ez jî hatim vî gundî. Erê wela. Belê. Ya di niha li gorî nerîna te berdêlî tiştekî baş e ne baş e? Xwedê baş û ne baş. Ji berê re digotin adet û teqalîd bûn baş bû. Erê yanî cîna jê baş bû cîna jê ne baş bû yek bixeydiya a dijî wek wê diçû. Erê werê bû hewa bû yanî şixul ne. Yanî zehmetî hebû di her du aliya de. Çawa zehmetî tune heyî çawa tune belê wele zehmetî heyî û xwedê em jî ketin vî gundî û em cahil bûn xwesiya min hebû xezûrê min hebû. Xwezûrê min yanî xalê min dihat hesêb ca min e carî û bavê min Azîzî yê. Îja ew xalanê min bûn. Û bi xwedê el cem wan ez cahil bûm ez ber destê wan mezin bûm û wek ez ketim ser adetê wan û çikê wan û yanî me ezab dît û me te'b dît û me zarok xwedî kir û me giş mezin kirin. Erê welleh elhemdullah giş hûn sax bin her yek wan hel derekê ne bi xwedê baş in giş rehet in. Ê kam çi bikin ev dinya we rê wey. Belê rast e. Erê welleh. Ya de niha te çi kar kiriye, te çi xebat kiriye? Xwedê karêk me kirî nayê gotin hingî me kar kirî. Berê pez hebû em neçûn berriyê. Bes pezê me li vir bû li vê dekê me ji xwe re dew dikila me yanî karê me bû. Erê welleh. Ê bi Xwedê me karê çolê jî kir em diçûn pû jî û bi Xwedê em diçûn kerenga jî yanî tu bêjim çûn nîska jî me nîs jî çinî û bi Xwedê îja me bîr kola piştî wê me bîr kola îja me alî zarokê xwe jî dikir bi Xwedê em heta avdan jî kiriye. Min çile kirî min avdan kirî min rikaş û hewaş û giş min kirî yanî tiştek nemayî û min nekirî elhemdullah heta min zarokê xwe giyand hevala û elhemdullah ez ser wan ne poşman im. Erê wele elhemdullah ya Rebbî. Belê. Yadê niha te behsa ewqa kar kir bi zarokê xwe wan re. Miselen xweşbûyîna wê çiqasî hebû? Xweş bû. Nav zarokê xwe de bûm xweş bû. Ê ana zarok kesek nema ana îca em yanî em çika wan dikin em aciz in bîna me teng e her yek derkê çûn ê çûn Elmanya ê çûn Tirkî her yek derekê çûn. Belê. Ew jî li gorî karê xwe dirin, ew jî li gorî heyata xwe dirin. Mecbûr in, ew jî mecbûr in. Îyalê wan ket stiyê wan ji barî wê kar bikin, îyalê xwe xwedî bikin. Yanî çê nabe, bê kar jî nabe, dibê karê xwe bikin. Erê welleh. Belê. Yadê niha di demên berê di wextê kehrebe tune bû we çi dikir, we çawa karê xwe dikir? Xwedê ber luksa bû, lukus bûn. Belê. Û bîra hêlê bû. Xwedê bîra me ha li wê derê li ber rê bû. Me ji wê de bi neqla av dikişand malê bi Xwedê me heyat anî em ji halê xwe diketin. Tiştê baş gi bîra we di nefsa gund de bû. Tedî hinek gund henin tune bû li gundê. Na hebû na elhemdullah bîr di gund de bû. Û piştî wê me bîr li hewşa xwe wî alî kola. Û bi Xwedê me bîra xwe kola îcarê li wê de me ji xwe re me torê kehreba kirî û me îcar me dînemo ji xwe re dixistê û me av jê derdixist. Xertûmê derdiket û elhemdullah erê Niha îcar ji bo wê jî her demê bexçe bûn, demê kar hebû we dikir. Bexçe jî me ji xwe re çêdikir. Bexçe wexta bîra a avî tenî me çêkiribû a behrî. Bexçe, pembo giş me çêdikir, me giş bi destê xwe çêdikir. Wellah. Belê niha tu jî carna nabê ji xweziya wan rojê berê. Belê wellah xwezî wextê berê xweş bû. Mina ezabê hebû, tebayê hebû bes pir xweş bû. Ne wek ana bû. Ana giş ezab bû, giş nexweşî va em nexweş ketin, em yanî her bûn nîv însan. Em ser zarokê xwe diqeherên, êcbarî yanî her yek derkê çû mere mecbûr e. Erê walla. Yadê niha demên berê ber luksê we çi kar dikir? Bi Xwedê ber luksê çi kar ba me dikir. Bi Quran me li vîn dişişt, me dikişandin, me dideribandin, yanî me mal da dişandin, yanî me zarokê xwe dişişt, me çekê wan bi şevê jî ha me karê biriyê dikir, bi şevê me wek karê biriyê me dikir me bi şev jî dikir. Erê walla. Tiştê we karê sibeha we nekiribû ê dikir. He me temam dikir xelas. Lacbarî em ê karê xwe bikin. Zarokê min hûr bûn. Zarokê min ser serê hev bûn. Şîrê emel giş xwedî kirin bi Xwedê. Ez qurbana Xwedê elhemdullah. Elhemdullah em ne poşman in. Erê walla elhemdullah me wan meşand û elhemdullah giş zewicîn û elhemdullah giş bûn xwedî mal û her kê aneka li malê xwe ne, nav îyalê xwe ne. Hek diteebin elhemdullah nav zarokê xwe de ne. Belê tiştê baş jî ev e. Ev e. Sax bi Rebbî. Sax bi înşallah. Sax bin Rebbî Xwedê Teala we bistirîne înşallah ji qeda û belatê dinyayê û elhemdullah. Elhemdullah em ne poşman in. Erê wala. Niha karê dirûtinê, karê meselen te behsa li vîn wan jî kir. Me bi desta Xwedê me bi desta didirût. Belê. Min de li hêv dideribandin, min doşek dideribandin, bi Xwedê min rişeltê wan giş bi desta didirût. Yanî min karê desta min kir heyat bî bes. Belê. Walla. Te neqiş tentene wan çênedikir? Na na em neqiş tentene çênekirine. Belê. Bes karê wekî di çi kar ketî ber min min kiriye. Belê. Ebeden. Yanî min xwe ji karkî neparastiye. Belê. Herê walla. Yadî niha demên berê de xaniyê we çawa bûn? Xwedê xaniyê me berê ê kerpîça bû. Berê kerpîça bû. Xwedê xurfe bû, sefik bû. Belê. Û wek terî ew jî wek salonekê bû. Belê. Ew sefik çi yadê? Sefik yanî berê ev lûle ya hewa wa bû. Li vîn tê de bûn. Li vînê me lê bûn. Erê walla. Û xwedê em tê de bûn. Îcarê heyanê îcar hebkî zarokê me çêbûn, ciyê me teng bû. Îcar me ji xwe re xaniyê mezin lê kir. Erê. Destpêkê tu tev malê bû ne? Ne ne ji ewil tev malê min. Zilamê min yekî tenê ye. Belê. Wehîd e. Ew xwe xwe tenê ne. Xwe yî te dî berdêliyan bû û ew jî yekî tenê bû. Erê walla. Yadê niha malekî wilo mezin bû, eyal ew qa pir bin çiqa zehmetî tê de heye? Ê zehmetî jî heye û xweş jî. Walla em xweziya xwe wê çaxê tînin ku xuta giş xort bûn û ku xort li wan vedihewiyan û halê me li me vedihewiyan giş dihatin li ser vê dikê rûdiniştin û tev di yanî em pê pê gelkî kêfxweş bûn. Erê walla. Yadî niha xanê wê kelpî çiqa wensawê hebû? Xweş bû, hênik bû. Yanî wensayî hebû bes ana ev jî wensayî heye yanî erê qermîtin ne germbûnayî pir tune yê. Xweş e ew jî wek kerpîça xweş e. Îja vê de me çar xurfe û salon û me çê kir. We xaniyê xwe di eynê cî de lê kir? Na, na wele ew xaniyê kevn wanê û yalî ê me yê kevn in. Hîna hazir xaniyê we yê kevn? Hîn ê kevn hazir îja ew me tenî aliyê sefkê wan xera kirî me çîkek mayê xurfak û xurfak me a oda zilama ew jî alî û yalî ew jî me çê kirî erê wele erê bi Xwedê. Niha ya di jiyana te çawa derbas dibe, rojên te çilo in? Ê bi Xwedê ma rojê me çawa ne adî yanî ma rojê me wê çilo derbas be. Niha tu karî nakî mesela. Xwedê ana şixulê yanî belê yanî çi karê ji min bê ez ê bikim. Ê bes ez jî nema karim yanî min pişta xwe emelî kiriyê. Sax bi Rebbî. Ê de îja xuta me re werê bijî me re nikar karê giran hew. Me re nema ji me re dibe. Hew îca bes îca bû bûk û zarokê te. Elhemdullah bûka min jî ji min re baş e. Nahêl wela dibê karekî neke dibê bera tu sibê rane bi ser xwe. Wela îja ez dibêm law keçika min tu jî keçika te biçûçikê. Ez jî hema ji dêvla te ya çêçika wan hema bes çêçik û mirîşk hew îşê te ji vana tu ne wekî din ê îja tu çi dike bike. Erê wela. Hezkirina te wilo ji xwedîkirina heywana heye? Erê ji xwe ji heywana hez dikim. Belê. Wela ji heywan. Erê demên berê çi heywan li cem te hebûn te çawa wan xwedî dikir? Ê bi Xwedê pez bû cem min bû û ev mirîşk bûn ev heywan bûn. Me xwedî dikir me wan êm dikir me bin wan û çîka wan û karê wan giş me dikir û me didotin me dimeyan me dikir me rûn me dikir penêr ehe werî û giş erê wela. Niha di saet çi sibiha radibû wê çaxê? Wê çaxê em şefeqê radibûn. Ya dê hûn çima meselen şefeqê radibûn? Hûn ne dileheqîn kar çawa bû? Êmey berê nema em ne dileheqîn ya dê zarok hebûn hûr bûn û mal eyal bû mal giran bû û ez tenê bûm. Keçikên min tune bûn ewel şî ewel şî pênc lawkên bûn keçik tune bûn. Piştî pênc lawka sê keçikên min çêbûn. Keçik biçûk bûn zarok bûn. Ket stiyê min de bû giş. Erê walla elhamdulillah. Niha xwedîkirina heywan ket stiyê te tu tenê herî zêde li nav wan de. Ez bûm ez timî di nav wan de bûm. Bexçe û evê din jî. Bexçe jî car bexçe jî ez bûm. Yan tu bê çi giş ez bi wan re bûm. Ez tê de bûm. Niha tu çawa li heqê yadê te çawa zarokê xwe mezin kir û te çawa ew Elhamdulillah Xwedê Teala qey qewet da me û elhamdulillah ya Rebî wela me wan xwedî kir wek gulab Xwedê me wan dişişt û vedişişt û me karê xwe yê çolê jî dikir û karê malê jî dikir û elhamdulillah erê wela. Yadê niha te wan bi xwendin jî nekir? Bi Xwedê xwendin feqîra yadê ma çi xwendin em yanî tu nebûn hebû alî me dişixulîn yanî pembo dikirin alî me dikirin ê feqîra wela heya sefê niha jî nika ji wan xwend. Erê wela ê hew A muhim çi ye me re zanin bi bixwînin binivîsînin. Na na elhemdullah zanin bixwînin û binivîsînin jî gişê wan. Hemdullah erê wela. Niha hûn yadê demên berê ev yek tune bû medrese tune bûn we çawa dikir? Ê medrese tune bû me nedixwend me nexwendî na wela. Erê bi Xwedê. Meselen we ji xwe re nedigot carna em herin camiyê te dî berê diçûn camiyê xwe dielimandin. Ê camî gund ê me Şerefî bi xwe gund camî lê tune bû. Camî hebû em biçûçik bûn. Nayê bi zor û xewnekê tê bîra me ew camî a Hec Izzedîn bû. Ez Izzedînê Temo belkî hûn nas dikin jî ana navî heye. Jê pêv hew me piştî wê me tiştek nedît. Belê. Ji xwe tu jî biçûkanî jî zewicî. Yanî te hîn xweşik zaroktiya xwe jî nedît. Na na bi Xwedê min zaroktiya xwe nedît. Belê. Erê wela. Yanî Belê meselen di demê berê de we nedigot niha em nikarbin yan jî em hîn biçûçik in. Ê me nikarîbû me nikarîbû gota. Yanî fedîkirin hebû ya eyb bû çawa bû? Eyb bû eyb bû. Nedibû tu yanî li ber bavê xwe û birê xwe bisekini tu bê yanî ez vî ke ez nakim vaya û ez mêr nakim û ez nabim ber dêlî û ez wan nakim vaya tune bû. Kes xweşkî hevdû nedidîtin. Bûk û zave hevdû nedidîtin. Ê wela. Belê. Ji xwe gelek dayik hebûn digotin me di roja daweta xwe de me ne ew zave nas didîtin. Erê wê werê wê rast. Ê te jî ev tişt li te hat ya na? Na ê me axir zave hat wî dît. Belê. Belê. Nizan dawetê we çend roj man? Xwe dawetê me pênc şeş riya def û zirne bû, dawet bû, govend bû. Belê. Erê wê. Niha li gundê we we govend dawet çêdikir û li vî gundî Gund li gund. Li vir jî çêdibû, li wir jî çêdibû. Her di ciya jî. Bime ino jî berdêlî bû, hûn lê hazir dibûn we didît şahî. Erê wey hazir bûn wey. Belê. Berdêlî bû li gunda me bi hev diguherî, tew ê me li selam bi hev guherîn. Belê. Yedê veya çawa ye nizanim. Veya ew ê se bû qîza xwe têxin seyara û bên ber biyê wanê werin û ê me re we dihat. Û ca te dî dûrî hev dûrî hev sekinî û ê veya qîza xwe derxista vana ji qîza xwe ev hev dikuherîn. Belê. Yanî meselen ino dayika te yan jî xwehek te tiştek te bi ter bên veya tune bû. Na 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 na. Kes sekine te tena xwe dihat û bûka we jî bi tena xwe. Xerîb bû tew me nizanî wek însanê teyrê çavgirtî û bê vî gundî. Ya dê niha wextê te hat vî gundî, te vî ev gund çawa dît meselen? Ê ma ez ê çawa bibînim? Ma ez xerîb bûm, ez aciz bûm, min nizanîbû hîna ne tişkê wan, adetê wan û tişkî wan. Heya em ketin ser teb'ê hevdû. Îca heya me re jî dikeve ser teb'ê hevdû wextek weqt jêr lazim. Sarek der. Erê wella. Ew sala hanê meselen ya dê te çiqas zehmetî didît? Erê law ma çawa bi Quranê em zarok bûn. Xwedê min ez diketim nav ciha bi elfa min serê min ji heyf re şil dibû. Belê. Wallah. Him te aciz dibû jî, him meselen te digot no ez biçûçik im. Zarok bûm ez yanî ji malê qetiyam û min ji ahlê xwe hewerê. Giran bû, zehmet bû. Erê wallah. Ya dê niha wekî din di nav kar wan de meselen di aliyê dirûtinê de ev yeka hanê te çênedikir? Te nedirût kirasê xwe, xeftan? Na na vana min nedirûtine. Wallah ez bêjim min dirûtî nav Xwedê min vana tiştek nedirûtî na wallah. Yanî tiştê ser destan meselen alê neqiş wan te ne çênedikir? Na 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 neqiş na wallah bes min ji xwe rivînê xwe didirût min dideribandin aha werê bû evana bû hew. Jê pê min çekmek nedirûtine. Erê niha ez bawerim bûyî demê birxul wan jî. Ne wek vî çaxî çêdikin ne di meha niha Meha niha çêdikin. Belê. Wê demê we çawa çêdikir birxul? Xwedê me me kuçikê xwe datanî aha li vê derê û min carna şeş çewal dikeland. Xwedê. Xwedê salekê jê ew hema eyn heft kîlo min keland. Maşallah. Yanî heft çewal min keland a li vê derê û min giş ser xanî raxist û min giş eşk kir û min giş bir aşî hêra min ji hev derxist û min anî malê şiîrok birrî û min tevlê kirê giş qeland û tevlê kirê. Erê wella. Tu kê herî zêde we çêdikir mesen ya bo alî te dikî ya na? Feqîro ya bo ma ji kurş heqê bilxur ma bilxur nayê der na nayê do. Erê we hûn bi xwe bi xwe hûn îro ci hatînin we çê Em em jî hatî bûn hemdillah. Belê. Ha keçikê me hebûn ewniya me dikirin keçik li me giyaştin îja em hew nema xema me bû. Belê rast e. Bûkê em çêbûn keçikê em çêbûn hew. Belê. Erê wella. Yadê nanê te tenûrê nanê te sêlê çawa ye? Xwedê nanê tenûr jî min lê dixin, Xwedê berî diriya min lê xist nanekî delal wala min lê dixînin. Ê dibêjin gundê derdora Dirbêsiyê merûf in bi nanê xwe yê tenûrê nanê xwe yê sêlê. Nanê tenûrê jî Xwedê û nanê sêlê jî ji ana ez nema karim ê te sêlê lê xînim. Hema ê tenûrê ez karim şipyayî be ez karim pê vedim. Bes hema ê sêlê ez nikarim. Ji ber gê çogê min xerab bûne çûne ziha bûne û pijî emerî kirî. Ma însan xwe ta nexweş be hew wek firaxa şikestî ye. Belê rast e. Tu bike nek zehmetî jî hene. Zehmetî çawa karê berê jî me kirî gişt me da der. Belê. Wella. Belê. Erê bi Xwedê. Yadê niha xwarinê wey berê çawa bûn? Herî zêde te hez dikir tu çi xwarinê ji zarokê xwe re çêke? Xwedê ê me çê dikir. Me xwarina xerîb kutilk bû, şamborek bû, kibê bû ev Tiştmiştê we rê bû xwarina giran ev giş ev a giran ev. Belê. Erê wela û goştê pez wela ew em çê dikir. Belê. We goştê pez tim digotin çê dikirin bera ji malê jî bû. Ji malê jî bû. Û ezîmet hebûn me ezîmet çê dikir me sîtê xwe dan ser û me çê dikirin û mêvan û nanê sêlê û min lê dixist dihatin dixwarin û dimeşiyan diçûn. Erê wela. Belê. Yadê niha tiştekî bêjim maşallah tu ana xweşik e wextê tu keç bû tu çawa bû? Ma ne hewcê ez bêjim, bera ehlê gund ji te re bêjim. Bê çawa. Maşallah wa xuyanê ye. Cilê te, hibriya te, maşallah çavê te jî kilkirî ne. Erê wa çav bê kil namîne. Newlo. Ya dê demên berê jî dayikê me tim çavê xwe kil dikirin. Digotin roja em kil nekin dixurin. Yan jî hêsir dibe. Yani baş ne wek qelemê yî yani ana qelem çava xera dike wey. Belê. Erê îja bes ev kil na elhamdulillah. Kilkirina we ji xeynî ewa qelem age em. Na kil veya mere dikirê hewa rê wek kevir e. Belê. Ew mere tîn cirnê qehwê dihûr dike û çîkê li hirbiyê dixîne û dixe kildan û dixe çavê xwe. Ve tim û dayim tu deytînî. A ez timî a wê rê min çêkir. Belê. Wallah. Ew dimînî yanî çend roj dimîne li ser çavê we? Dimîne erê na na rê her ro her ro. Dê her roj. A her sibe her sibe ez ji xwe re dixim çavê xwe hew. Belê. Erê wallah. Fikrasê te jî xweşikî ya dê. Niza ev fikrasê hûn jêr dibêjin çi ê we? Ê hûçke we. Ê hûçke ne wilo? Fa ê ji min ji xwe ji Kurdistanê ez çûm Kurdistanê me anî min kirî. Belê. Erê wallah. Wallah xweşik û li te jî tê. Şala tim û dayim jî wilo tu mebsût bi. Xwedê Teala we jî bistirîn Rebbî û ji qeda welatê dinyayê û Xwedê we bistirîn înşallah hûn sax bin. Destê we sax be û înşallah ê keçik bi Xwedê miradê wan bike û ê xort Xwedê miradî bike. A muhim tu hevalê me ji bîr neke. Na ez hevalê we ji bîr nakim. Sax bi yadê saeta te xweş be me te nas kir em kêfxweş bûn bi naskirina te. Sax bi Rebbî sax bi sax bi ya ehle û sahlen hûn ser çavê min re hatine. Ê we tiştek ve nexwar ne qehwe. Wena jî vexwin me bernamecê xwe jî bi dawî bikin me qehwa xwe jî vexwin. Ah tamam. Sax bi yadê saet xweş. Saxtir saxtir awa xweştir. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike me xeleka xwe jî bi dawî kir li gel dayika xwe bi hêvî me ku hûn jî bi me re kêfxweş bûn hem jî we bi kêfxweşî da derbaskirin niha jî ji bo ne we dibêjim bi xatirê we.